Yekem kes e min vî dibêjim. Pêvajoya aştî niha ez dikarim bêjim li gor ku hatibû plankirin. Bernameyê ku li gor wî hatibû çêkirin, pêvajoya aştî mirov dikare bêje xitimiye û rawestiye. Min yekem kes im û bi rêgeyê kanalê we yekem kes ev tişta dibêjim. Pêvajo dikarim bêjim ema du sê roj e. Pêvajo rawestiye û xitimiye. Dere. Ewa serkeftina Ahmet Şara ye tu wî zanî? Yani Ahmet Şara bi vî wêneyî li gel birêz Mazlûm Kobanê bi vî wêneyî serkeftina xwe îlan kir. Yani Ahmet Şara bi vî rêkeftinê xûna Elewiya li ser rûyê xwe li ser destê xwe wekû awekî bi kar tîne bo bişû û Kurd jî kirine hevalbendê xwe û şirîkê xwe. Pir xelat e. Yani QSD çû rêkeftin li gel hêzekî kir ew hêza ku qetlîamê Elewiya dike. Min wa dibînim. Bi QSD bi çi bihêz bû? Bi çi nav û dengê xwe derket? Bi dijîtiya hêzên terorîstî. Tu zanî PKK bi çi mezin bû? Bi ji serxwebûn û azadiya Kurdistan bi rometir tiştek nîne. Dema 99 2000 ji têzê dewletê Kurdî dûr ket PKK zeîf bû. Piştra ji te meselê 2003 meselê Saddam rûxa, meselê Rojava, hilbijartin gelê Kurd PKK li ser pê girt. Gelê Kurd birêz Abdullah Ocalan li ser pê girt. Kurdistan gelê Kurd bi çi bihêz dibe? Bi dirûşmê xwe, bi stratejiya xwe bi Kurdistanê û bi tekoşîna dijî terorîzmê. QSD, YPG Rojavayê Kurdistan bi çi bihêz bû? Bi tekoşîna dijî terorê, bi demokrasiyê, bi wekheviyê, bi bi pêkhat bi pêkhatinên cuda cuda Elewî, Sunna, Şiya, netewên din hev re dijîtin. HTŞ hêzekî selefî ye, radîkal îslam û terorîstî ye. Di rêkeftinê du hêzê dij bi yek min dîsa ji dibêjim bi piştgiriya dewletê Tirk û birêz Abdullah Ocalan hatiye kirin. Heger eva birêz Abdullah Ocalan, Serok Apo, heval Mazlûm Kobanê ku hevalên Qendîlê ji agadar in. Heger ev yek bi kar hanîne ji bo ku Kurda ji qetlîamê rizgar kirin, şer rizgar kirin, zeman qezenc bikin. Meseleyekî taktîksel e yê me piştgirî dikin. Lê dîsa ji dibêjim zeman, zemanê îmzekirina vê rêkeftinê lekeyekî reş e. Berî vî 10 roja bikirane temam. Yani piştî vî bikirane. Dewletê Türk jî ev îmze HTŞ ji hanîn wê rojê da kirin bo Kurda bikine bikine şirîkê xwe da. Yani zanî çi ye? Meseleyek he divê kum didine serê te. Ev cemedana ne, ev cemedanê pîroz e. Dema yekek fêl li yekî dike divê kum dane serê te. Yani ewa jî wisa. Serkeftina carê, carê ha. Carê, enûs, carê. Serkeftina projeya Tirkiyeyê li dijî projeya İsraîlê. Kodê vê meselê ev e. Kodê vê meselê ev e lê min we venaşêrim. Ahmet Şara yê ji kar dûr bixin. Yani Dîmeşq wê careke din ê wê birûxe. Tê wî bibînî. Niha di şîrova te Bes tu heval heval Bedran tu fikrê xwe bêje ez rastî jî tu şîrovekarekî pir xurtî. Tu ça dibînî vî wêneyê niha ez ez te ez bi xwe carekî din piştrast bû ku li Rojhilata Navîn pêşbînî gelekî zehmet e, texmîn zehmet e çimkî siyaset her saet diguhere. Mesela me di nava bernameyê de me hîs kir ku siyaset di nava bernameyê de jî guheriye, di nava saetekî de diguhere. Rast. Çi nivîsan eger Kurd biçin Şamê bi Şamê re li hev bikin dibin şirîgê komkujî. Ama em wisa be, rast. Em dibînin ku HTŞ Colanî hatiye bi Kurda re li hev kiriye. Heta niha red dikirin, aniha li hev kirine. Çi bû sedem? Elbet ev komkujiya wan bû sebeb, dixwazin ji xwe re şirîk peyda bikin. Ev rêkeftin, ev lihevkirin heta kudrê diçe em nizanin ji bo wî ez pir xwe îfade nakim, ez tenê fotoğraf radikim. Çünkü min ji kêfa min zêde ji vê fotoğrafê re nehat. He min jî. Pak, rast. İnsanekî pak mîna Mazlûm Ebdî. Rûyê wî mîna melek. Rast, rast, rast. 12 sal e Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe di mesela eskerî de tiliya erebekî xwîn nebîye li Rojavayê Kurdistanê. Rast, rast, rast. Zirar negiyandiye mirîşkekî ereba jî. Rast. Ama ew mexlûqatê din ev sê mehe hatiye û em behsa bi hezaran kuştiyên ereban dikin. 6 û 7 û 8 meyê sê roja de 5000 elewî kuştin. Ha, ji min re bêjin li Rojavayê Kurdistanê kîjan gundiyekî ereb tiliya wî xûn bûye. Rast. Ê ku tiliya wan xûn bûye jî dîsa hevalên Colanî ne hatine êrîş kirine. Rast. Vana îja ji ber vê yekê canan mirov rastiyan bibîne baş e. Yani Mazlûm Abdî ji bo me Kurdan însanekî pir bi qîmet e û nekeve em divê em weke miletê Kurd destûr nedin ku ew bikeve nava hin şaşitiyan. Rast, rast. Çünkü ew layiq e, ew layiqê wê yekê ye ku temamê Sûriyê bi rêve bibe. Rêvebirên jinên Kurdan ên Rojavayê Kurdistanê layiq in ku temamê Sûriyê bi rêve bibin bi mantiqa xwe a demokrasîxwaz. Ji ber vê yekê yani em tabi'ê wan nebin, ew divê werin lavê me bikin ku bibêjin pergala xwe li cem me bi cih bikin hûn baştir in. Baş e Remezan Kerîm ez dibêjim bes e me saet û 20 deqîqe Heval erê heval Bedran ya dawiyê bibaxşîne ya dawiyê. Ez ji bo Bakur du axaftina bikim. Eşkere. Tamam. Serok Apo serokekî birêz e ser çavê me yê me xebat dikin bo azadiya Serok Apo ked û emekî wî gelek e ji bo Kurd û Kurdistanê hatiye girtin. Bes ew xala ku dewlet, otonomî, federasyon, mafê kulturel ez wî qebûl nakim. Gelê Kurd jî qebûl nake. Ewa yek. Pêvajo rawestiye, guhartin çênebe bawer nakim serkeve. Bo meselê Rojavayê Kurdistan bi du axaftina bi du axaftina wextê xwe piştî qetlîama Saddam ya 182,000 enfal û ya Helebce Serok Celal Telabanî, Mam Celal Telabanî, Serok Mesûd Berzanî çûn cuda cuda gel Saddam hevdîtin kirin. Ew meselê Hemêz û Maç yê me wê demê li Sovyet bûn min kuma çara dixwand. Mamosteyê me yê Rûs rojname dihanîn pîşan didan. Li Kazakistan e gundê me yê Qeşxebla. Digotin temaşeke Saddam haqas qetlîam kiriye serokê we ji diçin wî maç dikin. Li Avrupa jî ewa bû gilî. Kek Mesûd Berzanî bi xwe di kitêba xwe de nivîsiye divê min nav deriyeyekî xûn de çûme. Ewa hersêk ewa hersêk kitêbê wî ne kek. Barzanî Kürt Ulusal Özgürlük Hareketi ewa beşê sêyem e. Ewa beşê sêyem e. Eva beşê dudiya ye. Eva jî beşê yekem e. Eva jî beşê yekem e. Kek Mesûd Berzanî bi xwe dibêje divê ez nava deryayekî xûn ra çûm ji bo berjewendiyê Kurda. Ji bo berjewendiyê Kurda. Divê min got eva jî ya eva jî ya kitêbê Kekşar Oramar e ya Pêşewa Qazî Mihemedê. Kitêbê Serok Mam Celal he yê Kek Mehmedê Hecî Mahmûd ya Rojmêrê Pêşmerge he. Tu zanî heval heval Bedran. Bedran. Ne ku min te me pêşbinî nekir. Ev resmê heval Mazlûm Kubanê Ahmet Şara wekû dûşekî ne avê wekû benzînekî ser însana de bikin. Rastî eva dervayî mantiq e. Dervayî hemû mantiqê ye. Heval Mazlûm çawa Kek Mesûd Berzanî got min ji ber mafê Kurda me mecbûr bû eva bikin. Ê eway Kek Mesûd Berzanî Mam Celal sê sal derbas bûbû. 88 91 sê sal. Kure eway Mazlûm Kubanê sê roj jî derbas nebûye mala we ava. 24 saet derbas nebûye. Heval Mazlûm Kubanê li nav deryayek xûn 5000 elewî kuştî zar û jin çû destê xwe kire nav destê Ahmet Şara wêneyekî wî wa derketiye xwe kire şirîkê vê qetlîamê elewiyan. Ewa yek. Du, ewa bi temamî bi piştgiriya dewletê Tirk û birêz Abdullah Ocalan e. Û rastî ji we re bêjim, rastî min nizanim Amerîka, Avrupa wan çiqaskî agadar in. Bes heval Mazlûm Abdî ku ev tişta kir, dikaribû li dahatû de bibe serokkomarê Sûriye. Ku ev tişta kir, min pêm waye heval Mazlûm Kûbanê jî Amerîka, Avrupa û Kurdê jî wî biguhorin, kesekî din ê bê. Çawa birêz Salah Muslîm hat guhartin, piştra heval Mazlûm Kûbanê ji wê were guhartin, ew Amed Şara wê werine guhartin, bawer nakim ewna bimînin. Di nava salek du sal de bo sê sal de Sûriya, Îran, Îsraîl, Amerîka wê hikûmeta Dîmeşq bi temamî bigorin, lê Kurdê ciyê xwe bimînin. Ev rêkeftina berî vî bihata kirin de baş bû. Sê çar me derbas bûya mehkeme bihata çêkirin, bimana ta dawiya salê îmze kirana baş bû, lê di vir de bi fikra min xwekujî ye, bo heval Mazlûm Kûbanê xwekujî ye, siyasiyen wî xwe xilas kir. Ser wî axaftinê xwe ber serê bernameyê min çi gotiye niha jî vî dibêjim. Min got, donê jî min pêr li Zom TV got, min li Kerkûk TV got, sê kanalên televîzyon li gel te jî çar. Heger Kurd li gel hikûmetê Ahmed Şara rêk bikevin, bi taybet piştî qetlîamê Elewiya dibine şirîkê qetlîam. Yan dibiya berî wî rêkeftana, yan jî piştî me du me sê me ku Ahmed Şara bigote ew ê ku ew qetlîama girtine, me ji artêşa xwe avî ke, me girtine, me biryarê îdamê de em wana îdam dikin ewa tiştekî din e. Ne de ewna girtine, ne jî biryarê îdamê li ser wan dane. Bo wê ev rêkeftina hêvîdar im di berjewendiyê Kurda de be, bes min nizanim helwêstê Amerîka wê çawa be, Amerîka eva çawa dîtiye di pişt de he, bi fikra min Amerîka he, lê Îsraîl rê nade ev hevdîtina ev eva ser bikeve. Min bawer nakim, nabe. Şaş e, gelekî şaş e. Yanî wekû ewe ye tu hemû sînor û petrol û hemû tiştî teslîmê hêzekî terorîstî kî, hêzekî DAIŞ kî. Ferqê HTŞ'ê, DAIŞ'ê alxol hîç ferqekî wan tune. Yanî bi taybet meselê qetlîamê Elewiya de jî îro ev tişta kirin. Tabî te re bêjim heval Bedran.